de roi. Blanche-Neige, Blanche-Neige, tout est radieux pour toi. Blanche-Neige, de ton visage, le bonheur dessine les traits. Et dans le bleu de tes grands yeux, le ciel a trouvé reflet. Blanche-Neige, ton sourire est léger comme un duvet. Blanche-Neige, Blanche-Neige, jusqu'au jour. Blanche-Neige, Blanche-Neige, tu vas devenir femme un jour. Blanche-Neige, dans ton cœur tu sais qu'il n'est pas d'âge pour l'amour. Blanche-Neige, Blanche-Neige, la marâtre ne veut plus de toi. Blanche-Neige, mais tu resteras la plus belle et pour toujours. Au creux d'un bois lointain, tu as trouvé cette nappe. Mais dans le miroir magique, malheur, elle a su juger de ta candeur. Blanche-Neige, Blanche-Neige, tu vas devenir femme un jour. Blanche-Neige, dans ton cœur tu sais qu'il n'est pas d'âge pour l'amour. Blanche-Neige, Blanche-Neige. آوای قرالیچه من تشتێک وەژ من خست بوو. وایە تالیە دلێت پرەنسێسا پەمبوو لەورە. من پەیویرا خوانی جێ. بسێکنە سەسۆن دەدوقاتێ وێ خەلات هەق کرد. چما بسە بە عەجێب تێردگەڕیە؟ چما خەلاتە من قبول نەکرد؟ وێکشێ ji vir pisîtî. Heqîte tu nekû tu li vir bî. Tu yê zirarê bidî nênîka min a bi sêr. Nênîka bi sêr. Nênîka bi sêr. Ji kerema xera bersîva min de. Hev mêrika besêr ya li dîwar tenê bersivê dide kralîçeya cirnexweş. Ji wîra rastiyê digot û xwediya xwe tim kêxweş dikir. Nênîka bi sêr. Ka bibêje ji min ra prensesa pembû bi rastî ji mir. Ez nikarim ji were derawa bikim ezbenî. Lêbelê ez nabînim ku prensesa pembû li ku ye. Wê çaxê êdî bi rastî jî ez ji prensesa pembû xilas bûm. Aniha ji min ra bibêje nênîka bi sêr. Di vê kraliyetê de jinika herê xeşik kî ye? Hûn ji xwe majeste. Qet bêşik hûnin. Siyoriya biçûk, wê ji min tu zerar nêde. Hadi, nezî min be, nereve. Were. Divê cihê ku şevê lê biborînim bibînim. Heke mij derkeve ser temamê daristanê ez ê rêya xwe nebînim û nikaribim vegerim. Divê ez niha herim ku lê tu çi dikî? Bisekine, li ba min bimîne. Çi dibe? Me bi tenê nehêle. Ez ê bi tenê çi bikim li daristanê? Li benda min be. Neçe? Vegere, li benda min be. Me bi tenê nehêle. Ez pir ditirsim. Min tenê nehêle. Ev deng ji ku tê? Belkî bi min wisa hat. Ma te tiştek dît? Ev çi ye? Çi xweş e. Perdeyekî ji mijê? Ya bi reng.
Eşki dimeneki şeydaye. براستی جی تو پر کباری. بنه ریخانیه که چه خواست بچه خوشک. گلو کی لور دجی؟ ببخشینن کس لوی مالتونه. باشه. از کارم ورم هندر لورا بمینه سحوری هر تشت قواس ورکن وکو مالا پتکن پیلیستوک به ما کی دکاره سینی کن او قواس ورک ده خوارنه بخون 3 4 5 6 7 سینیک 7 کاسه و 7 کفچی نه خوارناوی قدخه از دبیم کیفا من جره هات ببخشینن معذوبانو لی از ویا دکارم پاقشی آوه بکم یا دودیان ev jia dawiye. Yekî dijî û yekî din bi sos ez ê giyayê li hewşa we biçînim. Of, çi şerm e, hêvîdarim ku wan tiştên min daniye ew ê min efû bikin. He, tu çi dikî? Tu nel mala xwe yî, were vê derê. Tu çi qas bi merakî? Odayek ku heft nivînên zarokan tê de ne. Ma kî dikare li vê malê bijî? Gera daristanê ez betlandim. برچی بوم ji xwe tu tim li qirika xwe Veya difikirî tîmî tu tenî bîra min gava ku em ne malê bûne ye ketiye malê Belki dizek be. ve bihîst Odaya razaniyetê. bi ve dengî diz e Eger ew be ez ê derkevim jor û ez ê biguhên wî bigirim û bavêjim dervê malê Ditirsim. Tirsim. Hadi em derkevin jor. Lê qet teng dernaxin. Gelo li jor çi dike? Yê mezinê we ezim ez ê bidim pêşiya we na direvşên vîlo xeter da divê rêza herî pêş ez hebim Na, tu hê biçûkî. Ji ber vê ji bo te ji ber ji te lazim in. ji bo ku ez piçûk min wisa dikin ne wisa We tu deng bihîstin? Dengê ku ez dibîzim hûn jî dibîzin. ya ku ez dibihîzim hev şexşeqa diranê te he Erê lê na wek dengê hilma yekî be. Tiştên xerîb li vê odayê diqewmin. Em nêzik bibin. hûn çima ditirsin binêrin li vira kestûne û nixte dinya ku ez fêm nakim jî çima ew ê dizekê têkeve odayeka tiştekî dizînê lê tune be Xwedêyo ev çi bû çi dibevir Were vira piçûko em dikarin bibêjin ku te kir. Em heyecaneka piçûk bijîn. ev qas mezin nekin ev sürprizeka piçûk e Bisekin Dibin çerşevî de tiştek veşartî heye. Ne wisa? Erê û wekî din jî radikeve Hevalo em ê mêvanê xwe binêrin ev kê gelo Em hinekî bisekin ji wî eva xwe. Hadi hediyem herin em derekman Li divê ez vî eva xwim. Tevle heviyek enerjiye ye. Ma hûn dixwazin biceribînin. Naxema min jî Lawiş bin hûn amade ne niha. Yek du û yek du sê Çi
qas xaşik e. Vedît digirî. Belki jî kabûsek dibîne. Mal berketina weqediya. Dişuna dilê te de çi heye? Dipirsim. Divê em aniha çi bikin zanyar? Em herin aşxaneyê û em bifikirin ku kamê çi bikin. Çi çawa qetnan nemaye. Hemû bu kete çi ye? Belki jî mêvana me ya sürpriz hemû xwaribe. Heft hebe bûn hemû xwariye hûn ji min re dibêjin xurek ez xurek bim ev gerçek çi ye? Binêrin ji bo spastariya me bike va findiqa xistiye kaseyê. Biya min ev ne yeka dilxirab e. Ta fêm kur ku ev ne penîkiye xwar. Li gor tiştên livra dinivîsîna xebara me yek ji nijada mirovan e. Mirov? Li gorî ku livra dinivîsîna di mirovan de ji me yên piçûk re dibêjin keçik yan ji xanima piçûk. Livra dibêje ku bi tevahî keçik li gorî lawikan bêtir dilê xwe digirin. Bêtir bede û xweşigin. Porê wan wek hewrişîm, çermê wan wek xoxan, lêvên wan piçûk û wek tufrengiyan û bi qasî kulîkan teze ne. Dibe ku ji bo vî havî wek kulîlkan bê hindidewin çi dibêjin? Em ê aniha çi biryarî bidin? Bimin em deynin berderî. Ji kerema xwe em xwe bidin bendê ku şiyar bibe. Na, ez kabul nakim. Tiştên vir û bi ser de ez dibetilim û qezenç dikim, nikarim bi mirovekî parve bikim. Lê ma te nedî digiriya. Bi min di şebeyeka baş. Li gorî ku xwe avîtiye vira ji ciyekê ku li bimîne tune ye. Bi min re nekeverike. Yan ez ê biguhin te jî bigirim û te deynin berderî. Tu min natirsînî. Hoş be. Bifikirin heger ku ev sihoriyê piçûk bi we re be, nexwe neyeka xerab e. Ya tu feryok tu dibêjçi. Ez erê ango. Spas. Na em biçin dengdanê. Yek ku dixwazin keçika ciwan bimîne bila destê xwe rakin. Ez dixwazim bimîne. Li em ber sê dengan sê deng. Vê çaxî hûnê çi bibêjin zanyar? Bibêjin erê ji kerema xwe re. Ez vê îşev bifikirim. Ez ê herim biryarek. Her car hûn vêya dikin ev dê wataya na. Bi zanyar re xweşik bi peyve keçel. Ji kerama xwe re hebekî bi terbiye be. Bawerim ez vê dengî ji derekî nas dikim. Hadi beraber. Ev çi tiştekî xaşik e. Ji kerema xwe re min efû bikin. Derî vekirî bû û ez bê destûra we ketim hundir. Piçûk, teze û lêvên zor. Navê min Prensesa Pembo ye. Ez li qesra Qiraliyeta Geliyê Brût rû diniştim. Ma hûn li qesrê dijiyan. Heke wesa gotûba ev tê wataya ku hûn îdî lê rûnanin. Heke hûn rûnanin îdî malek we tune ye. Lê ya me heye. Ve fêm kir min çi got? Hûn maftarin êdî malekî min tune ye. Min zanîbû, bi rastî min zanîbû. Hûn jî mala xwe reviyan e. Hûn jî reviyanê ji ber ku dayika we ye ku tu me erza we dişkîne û li we dixe heye. Hawaye min dît. Neha, dewş be keçel. Xanima biçûk vana tev de kan em ê sibê bipeyvin. Îro êdî dereng bû. Hûn li odaya jor rakevin, ez û evanên xwe jî em ê li vir rakevin. Şev xweş. Spas, hûn pir şêrînin. Vaye wextê çûna madenê hat. Serkeftin hevalên min, baş bixebitin. Em ê hev bibînin. Keçel, Zanyar, Fedyok, Xewar, Rûgeş, Hersok û Hekin. Lê ev ji baweriyê te re çawa tu navê me hemyayîn bûyî? Gidî lewçeyê Hadi biçûk. hediyem herin em derekman. Oğur bijwere, qewet be. Hadi êdî em dest bi karê paqijiyê bikin. Min di jiyana xwe de ev qastoz nedîtibû. Vana çi hene wisa? Çi karê wan li vî bexçî heye? Blanche-Neige,